Girîngiya pkk ji bo gelê Kurd û ji bo gelên Rojhilata Navîn. Bêguman her gelê ku ji bo azadiya xwe tekoşîn bike, pêwîstî bi rêxistinkirinekî xurt heye. Ê gelê Kurd jî gelekî ku bi sedan salan e bi bindestiyê re rû bi rû mayî û çend caran peymanên tunekirinê li ser hatîn mohrkirin. Bêguman di van çend salane de jî gelê Kurd tekoşîn kiriye ji bo bigehe azadiyê. Lê ev tekoşîna gelê Kurd ya ku hatî meşandin hemî deman di asta herêmî de teng dima. Ji bo wê serhildanên Kurdan negihiştin encamê. Ji aliyê dijmin ve û bi îxaneta navxweyî zû dihatin hilweşandin. Ê ji bo vê jî hem Rêber Apo bi fikrekî berfireh, bi tekoşînekî xurt û bi temelekî saxlam ji bo vê carê wek Rêbertî jî dibêje em kombûna 28 serhildanên Kurdan ên. Vê carê tekoşîna pkk ya ku ji bo azadiya gelê Kurd û bi azadiya gelê Kurd re jî azadiya mirovatiyê da pêşiya xwe. Wek çawan ku dagirkerên Kurdistanê digotin me Kurd li Amedê kuştin û me li Dêrsimê bin ax kir, me ser de beton rijand. Lê ji bîr kiribûn carek din wê kesekî wek Rêber Apo ku ji cih û warê pêxemberan derketiye, bi fikr û felsefeyekî ewqasî mezin, wê tekoşînekî ewqasî berfireh bide meşandin, wê carek din li welatê rojê roj derbikeve. Ji bo wê jî ew ewrên tarî, ew dagirkeriya heyî, ew bêhîviya heyî di nav gelê Kurd de êdî zindîbûnek da destpêkirin. Ji bo wê pkk bû hêviya gelên bindest, bû hêviyek ji bo pêşeroja gelê Kurd û bi wê ve jî êdî gelê Kurd ruh girt. Yanî damezrandina PKK'ê ji bo gelê Kurd bû ruhek, bû nefesek. Ji bo wê jî car din jiyan hat xuliqandin. Bêguman bi vê ve jî pkk ne tenê bû hêviyek ji bo gelê Kurd. Ji ber ku bîr û bawertiya Rêbertî, felsefeya Rêbertî giştî gerdûnî digire nav xwe, gelên bindest yên ku li cîhanê û bi taybetî jî li Rojhilata Navîn ku bûye cihê qawisê, hêviyên xwe di fikrên Rêbertî de dîtin. Hêviyên xwe di tekoşîna pkk îro didi meşandin de dîtin. Heger mirov bal bikişîne ser jî ji xwe yek jê sedemên derketina komploya navdewletî jî ew bî. Yanî ji ber ku êdî gelên Rojhilata Navîn, gelê Kurd heta gelên cîhanê hêviyên xwe di fikrên Rêbertî û di tekoşîna PKK'ê de dîtin, ji bo wê komplo li hemberî Rêbertî jî dan meşandin. Ê heger em bên girîngiya îro ji bo gelên Rojhilata Navîn û bi taybetî Kurd girîngiya PKK'ê, em îro dibînîn dinyaya ku yanî cîhana ku di xetimînê de ye, cîhana ku rê ji xwe re nabîne, cîhana ku her roj ber bi qawisên cuda ve, ber bi şerên cuda ve diçe, bê bê çare mayîn e. Lê li beramberî wî fikra Rêbertî ya ku netewa demokratîk, konfederalîzma demokratîk rêbaza wê daniye holê û dixwaze gel li ser xwe bi rê ve bibe, alternatîfek e û her kes hêviyên xwe tê de dibîne. Ji bo wê jî yanî hem gelên Rojhilata Navîn hem jî gelên cîhanê êdî hewl didin ku bizivirin li ser bîr û baweriya ku niha Rêber Apo daya meşandin wek Konfederalîzma Netewa Demokratîk hem ji bo gelê Kurd çareya herî guncaw e, hem jî êdî ji bo şer û kaos xilas bibin alternatîfa herî baş ya îro Rêber Apo daya meşandin ku li Rojavayê Kurdistan ev bi şeklekî fermî tê rêvebirin e. Yanî ji bo wê hem Rêber Apo bû jiyanek ji bo gelê Kurd, pkk bû hêviyek ji bo gelê Kurd û di heman demê de jî. Bû nefesek ji bo cîhanê jî ku cîhan bikaribe xwe li derdora vê fikrê her çendî qebûl jî nakin, belê rêya çareseriyê ya ji qawisê xelas bîn, fikrên rêbertî û tekoşîna ku îro pkk did meşandin. Sedemên ku pkk xistina lîsta terorê bûyerekî siyasî ye. Tu eleqa xwe bi rastiyê ve tune ye. Ji ber ku pkk wek partiyên ku îro di lîsteya terorê de ji aliyê cîhanê ve hatin qebûlkirin, tu bûyerên ku pkk pê bikeve wê lîsteyê nehatiye jiyankirin. Ya din jî ji bo ev qawisa li Rojhilata Navîn ev pirsgirêka Kurd hîn kûrtir bibe, bi rewşekî siyasî pkk hatiye xistina lîsta terorê de. Ji bo wê jî em dibînin yanî li Ewropa qetilkirina Serokek yê dewletên Ewropa hat qetilkirin, xistin stûyê PKK'ê de. Her çendî ku ew bûyer hat zelalkirin jî ne pkk ew bûyer kiriye. Lê dîsan jî pkk di lîsta terorê de ye. Ema heger tu berê xwe bidî heqîqeta we, di bin navê PKK'ê de gelê Kurd di lîsta terorê de ye. Ji bo ev bûyerên ku li ser gelê Kurd tên meşandin, ev komkujiyên ku tên kirin, ev bêmafiya ku tê kirin li cem xwe bidin rewakirin, di bin navê PKK'ê de giştî gelê Kurd di lîsta terorê de ye. Yanî mînakên vê jî berçav in. Yanî heger tu em bêjîn di demên derbasbûyî de çêbûye Geliyê Zîlan, Dêrsim, Amed ev cihên cudatir. Lê di roja me ya îro de yanî piştî salên heştiyê û şûn de jî komkujiyên bi ser gelê Kurd de hatîn kirin ji aliyê dagirkerên Kurdistanê ve dibin û ji aliyê kesê yanî dewletên ku arîkarî didin dagirkerên Kurdistanê jî Ev bûyer wek jînosîd nehatine pejirandin. Ê dema tu bal dikişînî ser wê, demek gelê Kurd giştî di lîsta wan ya terorê de ye û hemû bûyerên ku li ser gelê Kurd bên meşandin ji bo xwe rewa dibînin. Yanî bûyerekî ku em bêjî wek Helebçe hîn jînosîd nehatiye qebûlkirin ji aliyê cîhana ku em îro dibên mafê mirovan tê de heye. Wek Enfal, Barzan, Roboskî, Ev cihane yanî ev bûyerên ku herî dawî çêbûyîne jî dîsan jî wek jînosîd nayên qebûlkirin. Çi ye ji ber ku kurd in. Heger tu di aliyê din de berê xwe bidiyê bi taybetî jî piştî şerê yanî bi DAIŞ'ê re ku hîn zêdetir kurd hatin naskirin gelên cîhanê bi giştî tekoşîna pkk Fikrên Rêber Apo fikrên azadîxwaz pênase dikin. Mînaka vê dema şervanên azadiyê yên Rojavayê Kurdistan pênase dikin, dibêjin şervanên azadiyê, şervanên azadkirina mirovatiyê wê pênase dikin. Dewletên ku îro pkk wek xistine di wê lîstê de û ji wê lîstê der nayêxin, tu bûyerên ku pkk bi wan re jiyan kirî tune ye. Mînak em bêje heger gelê yanî dewleta Alman, Fransa, Îngiltere ev dewletane di lîsta wan de ye pkk, lê ji roja pkk hatî damezrandin heta roja îro Di milê leşkerî de jî dibe, di milê civakî de jî tu zererên PKK'ê, tu ziyanên PKK'ê ji bo vane çênebûye. Tu hemwelatiyên van welatane ji aliyê PKK'ê ve nehatine yanî jiyana xwe ji dest nedane. Rixmê ku ev dewlet hemû jî 100% Kî bi navê NATO de arîkariya dewleta Tirk dikin zarokên vî gelî didin qetilkirin jî, Lê dîsan jî ji ber ku cewherê pkk cewherê mirovatiyê ye, cewherê jiyana azad e, tu zererên xwe ji bo van dewletane çênebûye. Di milê fikrî de, di milê zêhnî de dibe fikra rêbertî tekoşîna pkk li dijî emperyalîzmê be, parastina mirovatiyê be, ji bo wê xeteriyên xwe dibînin bi vî rengî êrîş dikin. Ji bo wê ez dibêjim ne pkk di lîsta terorê de ye, gelê Kurd di lîsta terorê de ye, ji bo wê jî divê gelê Kurd hişyar be, îtifaqa Kurd çêbibe. Kurd li mafên xwe xwedan derbikevin, ji bo bikaribin ji vê pirsgirêkê derbikevin. Pkk yanî di salên 1970 û wir de pêvajoya ku destpêkê ya ku di pêşengtiya Rêber Apo de tevgera ciwanan ya ku li zankoyên Enqerê derketî û pêşkeftî vêna bi xwe re guhertinekê nû a gelê Kurd ku xwe bigihîne azadî û hêviya wê ava bike. Yanî pêşiya niha serhildanên ku derketîn tenê di aliyekê de pêşengtî ji Kurdan de dikir lê pkk hem di aliyê rêkxistina xwe ya di nava civakê de, hem di aliyê îdeolojîk de, hem di aliyê çekdarî de yanî di her alî de pêwî li gorî pêwîstiyên gelê Kurd ku gel wek gel bikaribe hebûyîna xwe berdewam bike, ji bo vêna tekoşînekî berxwedaniyekî pir mezin ava kir û li beramberî vê jî Em bêjîn evidiyekî têkoşînekî hem bê hempa kir hem jî berdêlên pir pir giranbuha dan û vê heya ku ev têkoşîne gihiştî astekê. Yanî di destpêka pêşkeftina vê têkoşînê de yanî destpêkê de her kesî ji Rêber Apo re digot gelekî hişk û ziwa mîna darekê hişk û ziwa çawa wê bikar ber ruh bê dayîn wê şîn bibe û heman demê de Rêbertî dibêje Min bê derziyê bîr kula yanî gelê Kurd di rewşekî wisa de yanî anî asta roja me yê îro. Elbette evane girîngiya xwe, girîngiya pkk dide diyarkirin, girîngiya tekoşîna pkk ji bo gelê Kurd qasî nan û av ji bo gelê Kurd girîng e ji ber ku Pkk ne tenê me got di aliyekê de di pir aliyan de ku ji bo gelê Kurd kiriye mesela em bêjin ne wekî partiyên din tenê li gor berjewendiyên xwe ên malbatî ê nevêdî ji bo tevayî gelên Kurd ne ji bo parçeyekê ji bo tevayî parçeyên gelê cihê ku Kurd lê jiyan dike û parçeyên din ên Kurdistanê tekoşînek da meşandin. Bi vê tekoşîna xwe, bi vê xebatên xwe, bi berxwedaniya xwe gihişt asta ku em bêjin wekî nan û avê pêwîst e û hêviya azadiyê, hêviya serkeftinê, hêviya jiyanekî bi şeref, bi namûs ku bikaribin li ser xaka xwe jiyan bikin. Hêviyekî wisa di nava gelê Kurd de da avakirin û vane di salên dawî de jî bi Sîstema xwe ya modernîta demokratîk û û em bêjin pêşengtî ji hem gelê Kurd hem jî tevayî gelên ku dikarin li ser xaka Kurdistanê yan jî em bêjin li Rojhelata Navîn de yên jiyan dikin dikarin bi vê sîstemê hebûyîna xwe bidin berdewamkirin ji ber ku pkk di destpêka çêbûna xwe de Partiyekî ku enternasyonalîst e, partiyekî ku ne tenê ku Kurd ji bo Kurdan tevger dike, tekoşînê dike, partiyekî rêkxistinekî mirovahî ye ji bo tevayî mirovahiyê, ji bo tevayî gelên bindest, gelên ku di bin qirkirinê, di bin asîmîlasyonê de derbas dibin, gelên ku dixwazin xwe bigihînin azadiyê, xwe bigihînin nasnameya xwe. Hêviyeke, baweriyeke û sîstema ku danayî jî sîstema ku ya fikrê Rêber Apo ya netewa demokratîk, pir çandî, pir gelî, pir zimanî evane dikarin li her cihê ku lê ziman û hebûyîna xwe bidin berdewamkirin. Ji bo Rojhelata Navîn girîngiya pkk jî heman şêweyî yanî ji ber ku Rojhelata Navîn xakekî pir çandî ye. Ku hezarî salan bi tevayî gelên din ên cîhanê yanî di Rojhelata Navîn de pir gelên cuda cuda, pir em bêjin baweriyên cuda cuda ku ji demê kevin de heya niha pêşengtî kirîn hene. Ji bo wê jî pirrengiyekî di Rojhelata Navîn de heye. Vêna her çiqasî niha di Rojhelata Navîn di nav krîzekê, qeyranekê yê hem îdeolojîk hem jî ê aborî de hem jî ku bi destên van dewletên hegemonîk tên pêk anîn bi vê re rû bi rû ne yanî em bêjin sîstema modernîta demokratîk Dikare van pirsgirêkên heyî yê ku di nava Rojhelata Navîn de her gelekî, her civakekî, her em bêjin. Xelkekî çandekî di nava wê cihê ku lê jiyan dike bi awayekî azad bi nasnameya xwe, bi hebûna xwe xwe bide jiyankirin. Ji bo wê jî rêyekî alternatîfekî a jiyanek nû e, a jiyanekî ku bikaribin bi hev re jiyan bikin. Ji bo wê jî hem ji bo gelê Kurd, hem ji bo gelê Rojhelata Navîn, hem jî ji bo gelên din ên cîhanê jî bi vî şêweyî ye. Ji ber ku ne tenê li Kurdistanê yan jî li Rojhelata Navîn gel bi qirkirine bi asîmîlasyonê re rûbirû dimîne, heman demê de li gelek deverên din ên cîhanê jî bi heman şêweyî bi asîmîlasyonê re, bi qirkirinê re tekoşîna xwe didin meşandin. Ji bo wan jî dibe hêviyek, dibe baweriyekî ku bikaribin rastî jî li cihê ku heyî, li dewletên, li welatên ku heyî bikaribe bi nasnameya xwe, bi hebûna xwe xwe bide berdewamkirin û avakirin. Pkk yanî qasî 42 sal e têkoşînekê dide meşandin hem li hemberî dewleta Tirk a faşîst hem jî li hemû parçeyên Kurdistanê hem jî li hemberî cîhanê têkoşînekê tê meşandin. Sedemê xistina lîsteya terorê û mayîna wê, hiştina wê ya lîsteya terorê evane Ji ber berjewendiyên dewletên hegemonîk, ji ber berjewendiyên wan yên leşkerî, yên eskerî, yên aborî pkk di lîsta terora em di terorê de tê hiştin. Ji ber ku em bêjin yek dewleta ku yekemîn pkk xistî lîsta terorê dewleta Alman e. Alman yanî em dizanîn ku di berê de di dema Osmaniya heya niha têkiliyekî wan bi dewleta Tirk li ser esasê aborî û em bêjin têkiliyên wan yên wê demê heya niha hene. Ji bo wê jî dewleta yekemîn ya ku pkk xistî li ser daxwaza Tirkiyê pkk xistî lîsta terorê de û qebûl kirî bi vê re dewletên Îngiltere, Amerîka û Îsraîl û dewlet bi vê re jî dewletên din wekî pkk wekî wekî rêkxistinekê terorî dîtin evane di bingehê xwe de ji rastiya pkk yanî pkk ne tenê di aliyê em bêjin leşkerî de Ewa Kurd dike yanî parastina Kurd dike di aliyê îdeolojîk de jî yanî hebûyîna Kurd hem jî di aliyê em bêjin paradîgma xwe de di aliyê em bêjin sîstema xwe ya ku em îro bêjin dayî avakirin de îdeolojiya ku pkk ava kirî îdeolojiyekê dîs sîstema em bêjin ya emperyalîst ya sîstema hegemonîk ya ku îro Ew cîhanê bi rê ve dibin yan jî dixwazin cîhanê bi rê ve dibirin ku îro şerekî a rêvebirina cîhanê ka Rûsya, Çîn yan jî Amerîka bike şerekî vêna heye û vêna dixwazin Tirkiye wekî pirekê bi kar bînin. Yanî sedemê pkk xistina lîsta terorê û ji lîsta terorê nederxistin berjewendiyên li ser berjewendiyên xwe ne yanî pkk Hiştina di lîsta terorê de û xistina wê jî ya di lîsta terorê de ji ber ku me got îdeolojiya pkk, fikrê pkk, em bêjin sîstema pkk li dijî rêkxistina li dijî em bêjin sîstemê netewa kapîtalîst in. Hem di aliyê sîstem de hem di aliyê fikir de hem jî di aliyê tekoşîna xwe de yanî wekî astengiyekê wekî tahlûkeyekê ji xwe re dibînin. Ji bo wê jî di salên 1993 ku yekem dewleta ku pkk xistî lîsta terorê ya dewleta xwe de Alman bû. Bi vê re jî dewletên din ên Îngiltere û Îsraîl û dewletên din vêna pey xwe de Yanî pkk xistin lîsta terorê. Yanî vêna jî bi sûcên wisa ne ku sûcên wisa giran yê ku di li gor yên ku zagonên ku hatîn çêkirin xistin lîsta terorê bi neheqiyan weke em bêjin ku kuştina Olof Palme ku serokê wezîrê berê yê Îsvîçreyê evane kirin stoyê pkk de û bi vî awayî pkk xistin lîsta terorê de. Û yanî ew jî kirin qurbanî vê û bi vî awayî pkk xistin lîsta terorê de. Bûyerên wisa yên ku di dewletên em bêjin ku niha pkk wekî xistiye lîsta terorê de yanî bûyerên wisa yên ku terorîstî pêk neanîne tenê tekoşîna wê li ser. ku bikaribe hebûyîna gelê Kurd bide li cîhanê bide avakirin û bide naskirin bûye. Li ser vê jî ji ber îdeolojiya wê, ji ber fikrê wê, ji ber rêkxistina û tevgerkirina wê û fikrê îdeolojiya wê ya netewa demokratîk ji xwe re wek tehlûkeyekê dibînin. Li beramberî vê jî her çiqasî tekoşînekê tê yanî ê pkk xwestin ku vêna di mehkemeya Netewên Yekbûyî de ji lîsta terorê bê derxistin ku xebatek hat meşandin ku ji pêşengên pkk Duran Kalkan û heval Cemîl Bayik xwestin ku pkk li lîsta terorê bê derxistin û ji bo vê jî daweyek hat vekirin. Ji 2005 heya niha ev dawe berdewam e. Di pêvajoya ku em bêjin pkk xwe dayê îspatkirin ku ne rêkxistinekî teror e ku vêna di pêvajoya şerê li hemberî DAIŞ'ê de pkk bi awayekî berçav li cîhanê re da çêkirin jî pkk li hemberî em bêjin rêkxistinekî terorê mîna DAIŞ'ê ku her ji bo Ewropayê jî ji bo Netewên Yekbûyî jî tahlûkeyek bû û pkk vêna li em bêjin li Rojava li Rebqa, Tebqa û li em bêjin Kerkûk, li Şengalê, li Mexmûrê tekoşînekî bihempa da, berdeliyên pir pir mezin dan. Li ruxmê vê jî di nav em bêjin Netewên Yekbûyî de hêşta hiştina pkk ya di lîsta terorê de bi xwe ne girêdayî hanê wek pkk wek rêkxistinekê heyî ye ji ber ku her carê yanî sûcên wisa ku nû çêdikin nû ew dikin ku di nav qanûnê wan de jî nû ne ku ji bo pkk bihêlin bihêlin di lîsta terorê de. Û vêna pêk tînin yanî li ruxmê wê jî pkk xwe li her derê cîhanê daye naskirin ku pkk ne rêkxistinekî teror e tam tersî rêkxistinekî dij teror e ji bo mafê gelê xwe ji bo mafê gelên Rojhelata Navîn tekoşînê dike. Sîstema ku niha heye ya netewa demokratîk di evê dî de di Rojhelata Navîn de yanî hêviyek ji xwe baweriyek ava kir ku niha sîstema niha li Rojavayê Kurdistanê heyî Vê sîstemê ê niha baweriyek da avakirin ku gelên Ereb, gelên Suryan, gelên dîtir yên ku kêmnetew dikarin di nava vê sîstemê de hebûyîna xwe bidin avakirin ku gelên din yên cîhanê jî vêna dibînin, dibe hêviyek, dibe baweriyek û di heman demê de jî meselen Dibe sedem ku mesele pirsgirêkên heyî bi awayekî azad yanî vêna çareser bikin bê ku gelek din yan jî em bêjin dewletek din mudaheleyî wê derê bike di aliyê parastinê, di aliyê aborî de, di aliyê civakî de pirsgirêkên xwe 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 çareser kirin û gel bi xwe xwe bi pirsgirêkên xwe ve çareser bûyîn û em bêjin destkeftiyên heyî li ser berjewendiyên xwe, li ser berjewendiyên gel belav kirin û bi vî awayî sîstema xwe dayîna ava kirin. Hemî em bêjin dewlemendiyên ser erd bin erd li gorî ji bo gel bikaranîna wan ev li dij sîstema em bêjin ya niha ya modernîteya kapîtalîst e. Ji ber ku ew tam tersî dema diçin dewletekê wê dewletê Bi pirsgirêkên heyî em niha rewşa Rojhelata Navîn baş dizanîn ku cihê ku Amerîka lê heyî çawa pirsgirêkên wê yên mezhebî piraniya xwe didin pêş û bi vî re şerekê re ne û destkeftiyên wan yên wê dewletê hemû ji xwe re dibin û ji bo xwe bi kar tînin û gel jî bi Çewsandinekê bi birçîbûnê re bi em bêjin bi kuştinê re rû bi rû tê hiştin. Lê tam tersî li Rojavayê Kurdistanê vêna bi bi awayekî berfireh yanî daye avakirin ku tiştek wisa gel xwe xwe dikare xwe rêve bibe û pkk yekem yanî îdeolojiya pkk fikra pkk ew fikr e ku gel xwe xwe dikare xwe rêve bibe, gel xwe xwe dikare pêşengtî ji xwe re dike bêyî ku gelek din bihê ku wan rizgar bike xwe xwe pêwîstiyên xwe li xwe xwe di aliyê leşkerî de û di her alî de bikaribe hebûyîna xwe bi îradeya xwe bi nasnameya xwe tekoşîna xwe bide berdewamkirin û hêviya azadiyê bide avakirin. Û di heman demê de mesela pkk çima dihêlin yek sebebê ye çima hiştina wan ya lîsta terorê jî ev e ku mesela pkk li ji lîsta terorê bê derxistin wê pkk bibe pêşengtî ji çareseriyê re bike, ji aştiyane re wê bê vekirin, wê pirsgirêkên heyî yên Rojhilata Navîn hemî pirsgirêkên Kurdan bi Tirkan re wê bên çareserkirin, wê rên wê bên dîtin û bi hev re wê rêyê çareseriyê bê avakirin û bi vê re jî gelên din ê Rojhilata Navîn jî dewletên hegemonîk vana naxwazin. Naxwazin ev yanî ev rêkxistine bê avakirin ji ber ku hem di aliyê fikrî de dij fikra wan e hem jî di aliyê em bêjîn ku bikaribin serdestiya xwe bidin avakirin wek tahlûkekê wek astengiyekê dibîne ji ber ku cihê ku gelek xwe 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 rê ve bi xwe xwe pêwîstiyên xwe pêk bîne di aliyê leşkerî de di her alî de pêk bîne pêwîstiya wan bi dewletek din nîne bi xilaskirina dewletek din nîne ji bo wê jî pkk ji xwe re tahlûke dibînin û Wê her tim ji bo vê jî mesela sûcên nû jî der yanî ji bo ku pkk di lîsta terorê de bimîne wê hewldanên wan jî hebin, wê nehêlin jî. Ji bo vê jî divê em wek gelê Kurd yanî tekoşînekê bidin meşandin bi dostên xwe re, bi kesên ku azadiyê dixwazin, kesên ku alîgirên aştiyê ne ku di pêvajoya 2021 an de ku di kampanya pkk ji lîsta terorê bê derxistin de ku me dît ji her derê cîhanê wisa alîkariyekê ji bo pkk ji lîsta terorê bê derxistin yanî kampanyayekî berfireh hat avakirin û ji niha û pê de jî yanî dikarin bi vî awayî ji bo pkk ji lîsta terorê bê derxistin yanî xebatekî hîn baştir xebatekî hîn ku em bikaribin rêyên çareseriyê rêyên aştiyane li Kurdistan û li Rojhilata Navîn bihê vekirin. Divê xebat hîn bê xurtkirin, divê piştgiriyekî hîn xurttir bê dayîna rêkxistina pkk.